Buroya Jin a Yekitiya Parêzeran, Meclisa Dada Jin û Rêxistinên Mafê Mirovan ên li herêmê derbarê rewşa Sûriye û rola jinan komxebatek li dar xistin. Komxebat li hola Mişwara Hesekê beşdariya 100 jinên parêzer, nûnerên partiyên siyasî, rêveberiya xweser li dar ket. Her wiha jin ji Belcîka, Misir û Lubnanê bi rêya onlaynê beşdar bûn. Di komxebatê de berxwedana jina li dijî DAIŞ û parastina destkeftiyan, êrişên li dijî jin û komkujiyên derheqê wan de her wiha darizandina sûcdaran hatin nirxandin. Hate diyarkirin ku li şûna sûcdar di dadgehan de werin cezakirin, îroj li Sûriyê di cihên biryargirtinê de cih digirin. Her wiha hate gotin ku divê jinên Sûriyê di astên herî bilind de têbikoşin û xwedî li destkeftiyên xwe derkevin. Komxebat bi encamnameyekê bi dawî bû. Di encamnameyê de hate gotin, Kesên destê wan di xwîna jinên Sûriyê de heye divê werin cezakirin û destkeftiyên jinan werin parastin. محكمة الشعوب الدائمة المنعقدة في بروكسل 5 و 6 شباط 2000.